Li Duhokê me, ez ê herim Duhokê, ji Duhokê Hecî Abdulîlah Keleş, Serokê Grûpa Rîtaç ya Hecê li gel min e. Hecî bi xêr hatî. Me temaşe kir hevalên we yên ku wê biçin Hecê ji ji Rojavayê Kurdistanê hatin. Îro çend kes hatin îro? Problem çêbûn çê nebûn di derbasbûna wan de? Mamoste tu jî bi xêr hatiye, tu sax bê, Xwedê ji te razî bê, tev dê em spasiya we jî dikin. Hûn jî teebîn, hûn jî westiyan bi me re. Hecacê me hatin ji vê sibê dê bi saet 8 em li pêşiya wan bûn. Em çûn dev cenabê Seydayê Şewket pêşwazî li me kir û pêşwazî li hecacê me kir û yanî bi tiştekî bi rengekî xweş em derbas bûn. Piçekî texîr çêbû ji ji bo heta ew cewazê wan ew hewiyê wan daxilî sîstemê kir ew heta bi hecacê me derbas bûn. Piçekî texîr çêbû. Û tiştekî xweş elhemdulillah Rabbil Alemîn çimkî jimar jî jimara îro gi derbas bûn jimarek pir bû sibe jî bi qendir vê jimarê wê derbas bi û hindek dimînin jî roja çarşemê karmendê fîşxabûrê temam bi rastî teawunî bi mer kirin asankarî jî ji bo hicaca kirin gelekî em spasiya wan jî dikin destê wan xweş be. Îro çend kes te got derbas bûn, sibe çend kes derbas dibin? Jimara derbas bin ji Rojavayê Kurdistanê 473 kes in. Ji wan 473 kesa îro 213 kes derbas bûn. Sibê jî ew eded wê derbas be, jimara du sidî wê derbas be. Hindek dimînin roja çarşemê, roja talî, domahîk wê ew jî derbas bin. Li Hewlêrê jî em ê herin bi xêr û silamet besma çavê wan bigirin. Fehsa wê Ew luqaha sihaya jî bibin. Ew gelekî muhim in luqaha sihaya sibê merkeza merkeza birayetî beramber Family Mall çi kesê hicacê me îro hatiye bere xwe îstîraha xwe bistîne sibê jî li merkeza birayetî luqaha sihaya bistîne gelekî muhim e gelekî giring e ji bo nexweşiyê li Siûdiyê gelekî qerebalix çêdibe. Gelek sibe luqahê xwe jî bistînin sibe û disibe. Heta ge em roja înê bi xêr be em ê saet 11 birêkevin teyara yekemin 300 320 kes li ser teyara yekemin wê derbas bin înşellah saet 11 sibeha. Bi xêr biçin. Ji ku bûn ev heciyên ku îro derbas bûn û sibê derbas dibin? Ji ku dera Rojavayê Kurdistanê bûn? Hecacê me piraniya wan ji mentiqa Dêrikê bûn, mentiqa Girkêlegê bûn, mentiqa Qamişlê bûn, mentiqa Hesekê bûn. Piraniya wan hindek ji Minbic hatibûn, hindek ji Reqah jî hatibûn. Aha, yanî ji Efrîn û ji Kobanê kes tune bû? Ji Kobanê jî bibore ji Kobanê jî jimarek pir ji Kobanê îsal heye li gel me. Ji Efrînê ne Efrînê nexêr. Hecî teklîfa her teklîfa her teklîfa her yekî çi qas e? Yani li her kesekî çi qas her kesek divê çi qas mesref bike ji bo ku biçe hec û vegerê? Mamoste teklîfa heceyê am îsal biryar hat danîn li jina Heca Ulya li gel tensîqa li gel Siûdiyê û findeqê me û û çûna hatina me yanî çûna hecaca ji Fîşxaburê heta bigihên Erebiya Siûdî û vegerin Hewlêrê cardî 4200 dolar e. Ev e teklîfa wî bi şeklekî am. Edî hecî bo xwe çi bike, çi bikir ew e aîdê hecî ye. Elaqê me bi wê mesrefê tune ye. Bes êdin mes aîdî me ye. Aha. Tiştekî din min xwest bizanim min got merhecî. Yani ev ewana edî hecî ne yan min got berhecî me navek li wan kir me got berhecî ji ber ku hîn neçûne hec û nebûne hecî. Tu jî dibê hecî ne hecî ne yan berhecî ne ew ê ku tên. İnşallah İnşallah te jî bibe hecî. Hindek ji wan bi rastî ev dicar tên. 2019 jî li gel me hatin. Hindek jî 2020 jî salo çîno li gel me hatin. Hindek jî ber hecînê wek cenabê te kerem kir. Hindek jî ber hecînê. Aha. Baş e yanî Xwedê heca wan qebûl bike. Hêvî dikim bi rehetî biçin û bi selametî vegerin. Ji vê derê jî bêguman ne tenê xelkê me yê ku ji Rojava hatine diçin. Yanî ji vê derê jî hejmarek hene ew jî li gel kerwan yani roja înê diçine hecê ne? Belê. Em jî tensîqa me bi rastî tensîqek bilind ê li gel mudîrê heca mudîrê am a heca vê de û li gel hicacê vê de li gel reîs qafilê vir gelekî teawunî li vir jî û li Siûdiyê jî em bi hev re dikin. Heta hindek ji wê de eşyayê me hene li gel xwe tînin bi riya ber. Bi rastî tensîqa gelek baş em bi hev re dikin bo çûn û hatinê û saeta wan jî xweş tev de. Mala te ava. Gelekî spas Hec Ebdulîlah Keleş Serokê Grûpa Rîtac ya Hecê ji stûdyoya me ya Duhokê mîvanê bibûyî.